Bismillahirrahmanirrahim. Îro ji Almanya em hatin Stenbolê, Stenbolê jî elhemdulillah va me gihane Hezexê. Li balefîrgeha Stenbolê sê heb gundiyê me Muhammed Emîn ê xalê Hacî Ezîzê Delalê û Monîr yê xalê Hacî Eliyê Caziyê û Zubeyr ê xalê Mihemed Eliyê Qasoka hatine pêşiya min. Heger ku na mirebana di wê balefîrgehê de, di wê hewalaniyê de min rê dernedixist û piştî du saeta teyara min radibû ez ê ji teyara xwe jî mabama. Di wê de rê şanî min kirin ji min re bûne alîkarvan. Allah Teala xêra we qebûl kir. Erê. Xwendin heye, nivîsandin heye, çav heye, lê ku vana rehbertî nekiribana, pêşîvantiya min nekiribana, nebûbana rehber û qilawez ji min re, ez ê hatima min dîsa, hatama Hezexê lê bi derengî, ez ê ji wê teyarê mabama, ez ê şerpeze bûbama. De êdî. Leydi pêxember jî Allah Teala pêxembera ji me re dişênê, kîtaba ji me re dişênê ji bo ku bibine rehber. Heger ku însan dev ji riya pêxembera û kîtaba berdin, Bê em ê bi serê xwe hereket bikin weke ku niha bi layê xelqê bi demokrasiyê bi komûnîzmê bi sosyalîzmiyê ew ji xwe re qanûna çêdikin ti carî serfiraz nabin. Eger ku min bi serê xwe di wê hewalaniyê de min gotan ez ê îşê xwe li biedlênim ez îro nedigihame malê. Bi derengî ev teyara ez jê dimam. Naxwe rehber ji me re lazim in. Însan bi aqilê xwe tenê riya rast nabîne. Îro hûn ê dibînin di van meclisa de qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê kur û nakin tiştekî ji hev safî nakin. Ji zulmê, ji qetilê, ji bêedaletîtiyê, ji bêhuzûriyê pê ve tiştekî dî safî nakin. Naxwe divê ku em kîtaba Allah Teala, rehbertiya wî, û pêxemberê wî û kîtabê wî divê ku em guh lê bikin. Heke na em ê şerpeze bin. Ev sed sal e însanê ku bi layîqliqê bi demokrasiyê hatine rêveberkirin, heyat û jiyana wa tev bûye xisar. Her serê çar sala pênc sala carekê bê em ê yekî bênin, ew nebû. Çê nabê hemû zemanê wa derbas bû wilo. Elhemdullah îro. Bîstê heyva şeşayê heyva pûşberê sala 2023 ya roja sêşemê em ê li Hezexê li Eyserê ne li Balefîrgê me xêrxweşê de Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Belê elhamdulillah. Havayî de me li Xelîla ne. Em gihane Xelîla hava ne dibêjin. Hemd ji Allah Teala re bê got bi selametî em gihandine gundê me Xelîla em gihandine welatê me. Ava me niha li Xelîla ne. Elhamdülillah. Belê mijara me li ser çi bû gelî temaşevana me got bê rehber çê nabê. Eger di wê balefîrgehê de ev her sê pismamê me Allah Teala xêra we qebûl ke. Got nehatane pêşiya min. Ez îro ji teyarê dima. Tamam. Dîsa zê hatama. Lê bi çi zehmetî û êşê ez ê hatama. Ji xwe teyara wê rojê diçû. Ez ji wê teyarê dimam. Û ewqas zehmetî û îşkence li dere ha. Naxwe divê ku em însan jî ji bo heyat û jiyana xwe ya axiretê divê ku em rehbertiya Quran û sunnetê di bin rehbertiya Quran û sunnetê de em herin. Allah Teala dibê min pêxember û kitab ji we re şandina ji bo ku rê şanî we bikin. Bê çawa kesek bi tenê nabê textor. Divê ku herê li ber destê textorekî bielmê. Kesek bi tenê nabê tamîrcî, divê ku li ber destê tamîrvanekî xwe bielmîne tamîrê. Eynî wilo însan bi tena serê xwe riya heqiyê nabîne. Va hûnê halê va dewletê dinyayê hûnê dibînin van dewleta çi dikin? Bi serê xwe qanûn û nîzama çê dikin. Hûn dibêjin li qanûn û nîzamê wa ti tiştî çareser nake. Bêhtir pirsgirêka çê dike. Ya ne dibe ya û aqil heye mentiq heye. Heger ku aqil tenê kafî bana Allah Teala pêxember nedişandin, kitab nedişandin. Tamam aqil heye. Allah Teala aqil daye. Leydi tê wî aqilî çawa bi kar bênê. Tê wî aqilî tê çilo bişixulênê. Ew dî rêya wê pêxember ji me re dibêjin. Aynen pêxember û kîtab weke qilanme qilavuziyê ne. Ew cîhaza ku elektronîk tu ji pakêtê tu derdixê û qilanme qilavuziyek di ber de ye. Ê ku ew mekîne îcad kiriye şixulandina wê ji hemû kesî bêhtir nas dike. Qilanma qilawuziya wê divê ku ew binivîsêne. Yekî din rabe bê ez ê qilanma qilawuziyê jê re binivîsênim çê nabe. Ew mekîne wê yekcar xirab bê. Belê. Avaya elhamdulillah gundê Xelîla gelî tema şevana ji xwe re bibînin. Elhamdulillah. Ma bêriya Xelîla kiribû bi rastî. Maşallah maşallah maşallah. Gundê Xelîla gelî temaşevana. Gundê bav û kala. Ana şixulê lê mêzêne. Aha. Belê gelî temaşevana. Mêt xêr xweşî. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Û înşallah me dîsa berdewam bikin va weşanê xwe yî zindî. Wan meydanê ji va kafira re nahêlin. Wan me dîsa bibêjin ji bo zalim û kafira her bijî cehennem. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin.